Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Lem'eya duyemîn, nukteya çaremîn. Wek çawa di meqama pêşî ya peyva 21emî de hatiye beyankirin, eger mirov wê sebra ku Xwedê daye wî di rêya ewhamî de belav neke, di rêya wesweseyê de belav neke, ew sebir li hemberî her musîbetê kafî ye, bes e. Lê belê bi tehekûma wehmê, bi bosqiya wehmê, weswesê û bi sebeb xefleta mirovî û sebeb ku ew wehm dike ku ev jiyana fanî baqî ye, ji ber wê çendê ew hêza xwe ya sebrê li dema borî û li dema bê belav dike, seba wê çendê ew sebra wî êdî têrî musîbeta dema hazir nake û îca ew dest bi gilî dike, dest bi şikayetê dike. Hec ku haşa giliyê Xwedê li cem mirovan dike. Hem bi awayekî gelek neheq û mînanî dînan, wek dînan giliyê dike. Bêsebriyê nîşan dide. Lewra her rojeke ku derbasbûyî, eger ew roj musîbet be, zehmeta wê çûye, rehetiya wê maye, elema wê çûye, lezeta ku ji zewala wê tê maye, tengiya wê çûye, xêra wê maye. Divê mirov ji wan giliyê neke, şikayetê neke, belkî divê bi awayekî bitelezzûz şikrê bike. Ne ku mirov ji wan bixeyide, belkî divê mirov ji wan hez bike. Emrê wî yê fanî yê bihûrî bi wasîteya musîbetê dikeve şûna emrekî baqî û bextewar ku ew elemên wê bi wehmê bihizirîne û beşeke sebra xwe li ser wan belav bike, ev dînîtî ye. Bes heçî rojên îstiqbalê ne, heçî rojên pêşerojê ne yê gelecekê ne, madem hêj nehatine ku mirov hêj niha de li nexweşînên yan jî li musîbeta ku di wan de ye bifikire û bêsebriyê nîşan bide û gilî bike, ev ehmeqî ye, wek çawa mirov bibêje ku ez ê sibê du sibê birçî bibim, Têhn bibin û ji tirsa wê çendê li ser hev avê vexwe û xwarinê bixwe çi dînîtiyeke ehmeqane ye. Eynen wisa ku mirov musîbet û nexweşiyên îstîqbalê yên pêşerojê, yên gelecekê, yên ku niha nînin bihizirîne û hêj niha ji ber wê çendê kedernak bibe yanî xemgîn bibe û bêsebriyê nîşan bide û bi vî bi vî şeklî bêyî mecbûriyet ew bi xwe sîtemê li xwe bike, ehmeqîtiyeke wisa ye ku liyaqeta merhemet û şefqetê derbarê xwe de ji holê radike. Welhasil wek çawa şukur nîmetê zêde dike. Şukur, şukurkirin, nîmetê Xwedê zêde dike, Leîn şekertum leezîdennekum Qur'ane dibêje, eger hûn şukrî bikin ez ê mutleqo zêde bikim. Şukur nimetê zêde dike. Wisa jî gilî, gilîkirin, şikayetkirin musîbetê zêde dike. Hem liyaqeta merhemedê ji holê re dike. Di salên pêşî yê Şerê Cîhanê yê Yekemîn de, Birinci Dünya Savaşiyê de, li Erzurumê zatekî bimbarik ketibû nexweşiyeke dijwar. Ez çûme nik wî, çûm serdara wî, ji min re wisa got, Ev 100 şev in serê min neketiye ser balgehê û min nekoriye razim. Bi vî hovî giliyeke bi şewat dikir. Dilê min gelek pê ve ma. Ji nişka ve hat bîra min û min got, Birayê min, ew 100 rojên te yên ku di tengavê de derbas bûyîn niha di hukmê 100 rojên xweş de ne. Wan bîne bîra xwe, giliyê meke, şikayetê meke, li wan binêre û şikir bike, çimû derbas bûne çûne. Îca heçî rojên îstîqbalê ne yên gelecekê ne, madem hê nehatine, bila baweriya te bi Rebbê te ye ku dilovantirînê dilovanan e bê û li ber xwe nekeve û megrî û bêsebriyê metirse, bêsebeb metirse, rengekî heyînê, wicûdê, nede neyînê, nede edemê. Mitaleya vê saetê bike. Hêza sebra te besî vê saetê ye. Mîna wî fermandarê dîn meke, mîna wî qomutanê dîn meke. Hêza dijminî. Ya aliyê çepê tevlî aliyê wê yê rastê bûye û jê re bûye hêzeke nû. Digel vê çendê jî di wê dema ku aliyê rastê yê dijmin ê di aliyê çepê de ye hêj nehatî, ew çi dike? Radibe hêza navenda xwe, hêza merkeza xwe bi aliyê rast û çepê ve belav dike û navendê qels dihêle. Dijmin jî bi hêzeke hindiktirîn ve navendê, merkezê xerab dike. Min gotê birayê min, tu mîna wî meke. Hemû hêza xwe, hemî quweta xwe li ser vê saetê kom bike. Li rehmeta Xwedê, li xelata axretê, ya ku emrê te yê fanî û kin vedigerîne awayê dirêj û baqî bifikire. Ji dêl vê giliya bi şewat, bi kêfxweşî şikir bike, wî jî bi awayekî kêfxweş got Elhemdulîlah û nexweşiya min ji deh behran dakete yekê. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hekîm ve axiru da'wana enilhemdulîllahi rabbil alemîn. El Fatiha.